Bijîşkekî Kurd tê Rojavayê Kurdistanê li Almanya doktora di dermankirina nexweşiyên pîs weke pençeşêrê de bi dest xist, asteke bilind. Doktor Şefîq Mihemed Emîn Murad e ji gundê dîrûna Qulingan e li navçeya Tirbespiyê. Doktor Şefîq Murad bakaloriyos û master di dermansaziyê de li zanîngeha Şamê temam kiriye. Sala 2016 jî koçberî Almanya bûye. Niha li zanîngeha Dresden a teknîkî doktora di dermankirin û nexweşiyên pençeşêrê û nexweşiyên pîs de bi dest xist. Kurd nav lê dikin nexweşiyên pîs ji ber ku naxwazin bêhtir behsa wan nexweşiyan bikin. Doktor Şefîq Murad pisporê dermanên nexweşiyên pîs û pençeşêrê ji Dresden li gel me. Doktor dem baş bi xêr hatî, kêfxweş bûm dibî mîvanê min. Projeya te doktor dikarî ji min re hinekî behsa projeya xwe bikî. Projeya te bi taybetî li ser çi bû? Belê mamosta. Projeya teknîkeke nû a îmûnoterapiya. Te dît dilaşî me de xwîna me de xelayê menaxa hene. Karim Kurdî bêjin parastinê dijî kanser, dijî penceşêrê dikin. Yek ji wan newî wa xelaya dibêjinê de NK cells. Em karin bêjin wa bi Kurdî şaneyên NK cells. Projeya me de ev teknîka nû ma ev NK cells, ev şaneyên NK cells me veqetandin ji xwîna nexweşiyê penceşêrê. Peyra me laboratuwarî de muxteber de me zêde kirin. Guhartineke hesan me ser wa çêkir. Specific receptor me zêde kir serê, me hişt dijî penceşêrê xurtir bişuxulin. Peyra me ev NK cells vegeran me da nexweşiyê penceşêrê. Fealîke gelekî zor hebû, emaneke gelekî başwar hebû. Ev teknîk nû a gelekî di rojê pêşî de mustaqbilê wî heye. Ev Kurdî ser projeya me ye. Okey, doktor, ev teknîka ku tu behs dikî, ev kengî derbasî nava praktîkê dibe, yanî kengî edî hûn bêkar dikin. Yani ji wê kar pê were kirin. Belê. Te dît klasîk dermanî klasîk yê penceşêrê weka kîmoterapî, radyoterapî di her 5 salê dawî de gelek pêşketin duwa de hebû. Lê hê jî zerara we ser nexweşiyê penceşêrê hebû. Ji ber wilo 10 salê dawî de gelekî rehnayî û rehnik çû ser ev îmûnoterapî. Ev 10 salê dawî de gelek teknîk çêbûna ya me cema tîyo digistin, Medical Faculty tîyo digistin. Ev teknîkeke nû a em yê yekemînin em tê de şuxulin. Projektêm yê yekemîn bû. Em me dest pê kiriya in vitro, yani tecaribê in vitro yê muxteber de. Sê qunax hene heta ev ilaca henakî bibe tetbîq kirin. Ya yekemîn me xilas kir, me gelekî pêşketin tê de çêkir ya muxteber. Qunaxa dua ya ser heywana bî in vivo. Qunaxa siya ser mirova bî ser insana bî clinical trial tecaribê serî ser insana. Doktor, kî bêhtir muerrede bi rastî xelk gelek ji me dipirse, kî bêhtir hazir e menaet li cem kê me ku seratan xwe bigîne. Dibêjim seratan min destpêkê jî got xelkê me dibêjin nexweşiya pîs newêrin navê bêjin. Newêrin navê bêjin yanî. Divê nexweşiya pîs pêra çî bû, yanî naxwazim bêjin seratan. Lê edî bûye haleteke gerekek qebûl bike. Kî bêhtir bedena kê, laşê kê bêhtir hazir e ku ev nexweşî xwe bigîne wê? Belê mamosta. Gelek esbabê hene lê sebebê yê tê dîrasekirin yê genetîk. Kesin hene tu dibînî di aîla we de, di ehlê we de, bavê we, diyê we nexweşîna seratan weka seratana singê, cempîreka. Dibînî di aîlekê de wextê dê halek hebê, xaltîk metik belkî ihtimâleke navkeçika de jî hebî. Esbab nedî hene nexweşî, nexweşiyê menaetê zeyîf dikin. Te dît menaeta me dijî penceşêrê dişuxulî, dijî şaneyê penceşêriyê hê destpêkê de. Wextê menaet sazkar bî, karê kontrola va şayane bikî, şaneyê penceşêrî. Lê wextê menaet nesazkar bî, nexweşiyê menaeta zatiyê, nexweşî nedî bi insan re hebin, pêşketin di emir de, dihêlin ev menaet hebikî zeyîf bête dibînî ev şaneyê penceşêrî xwe cihna digirin û kanser, seratanî di wî cihê de çî dikin. Yek dikare çi tedbîran bistîne? Mesela yek çawa dikare pê behsê ku seratan, yani işaretên seratanê lê xuya dibin, dikare çi bike? Yani mesela çi fehs lazim in?
اوروبا از بارد کم نزانم هر 6 ماه جاری که یک لازم هر فحصی بکل وی داری خرج نبرن هر فحصی سرطانی بکن دیویژن اگر سرطان مرا چی با میچ بکن چه نصیحت لوان کسان کی دکتور بلي ابخا شيرت اختلاف بالجور جهه متوقع سرطان بديت قالك وعي سرطان انا سرطاني دموي انا يخيني وكالوكيميا ليمفوما وسرطاني بجوا السوليد تيومر سرطاني الصلب انا ليه هر انسانك بيشتي عملي سو بينشل دفي مراقبه لا شو خد كي تحاليلي خويا دوري بكي فحوصاتي خويا دوري سنويا بكي خاصه وكا بريكي اللي كادي ما قوتي وقتي دعا الي دا حالات انها بالحالتي لخشيه سرطان لخشيه كانسر فام دفي ابنخ افكسي هناك بيشتي عملي سو بينشل مراقبه خبكي خاصه شوارشيكي اللي تشتكي من شيرتك وكبيجن يكسر انه بيجن ميخو حمينه حياه وكان ها بنجشير زحمتيك زوره جبولة تبيت ام بين افر سيرش افري هناك يتين صرف كرن جبوا بشكتنا علاج حياه وكان هنا خشكك قالك انواعي هنا ونهايتي كنترول كرن دكتور حر بنجشيرك خديه ويد كوجا ام كارن بيجن نا بيش كتنايا علاجات في ودنها قالك بنجشير ذا بصاليت هريدا نها هاتنا كنترول كرن شرنجي ام بيجن دا 5 year survival يعني ام عمرينا خش دريشت برينا خش بنجشير هبون وكان ها من از ما اف علاج مناعي اميونوثيرابي جبو كانسرا سرطانا ميجي عند شغلين بري بالصاله صح صالي نخش صالكي صالك وششمها وفاتكر اليوبلاستوما بيجن فينا خشي نها زي دبو عمرينا خش زي ددبي بحالاتنا دجي شفاء شيء افتشتي هناكي قالك جريدايه بحالتنا خش نوعيه علاج باستجابه بينا خشي ثيرابيا يا ام سر تطبيقتك دكتور دما كان ندري جت فيها المانيا 2016 بواز بيجمنا بلي دما كندا تذكربو يعني اصلك اكاديميك بلند دكتوراتي دبستني زحمتين بيشيتا تشبون دكتور تشاول درباس كرن وزحمتي بلي ابخا خوندكاني كردي بالي اكاديمي دتشن زحمتين فيدر اوروبا زحمتين هنا زحمتيا يا كم زحمتيا انه تي صاله اوليس تدوي صالي دا تي اثباتا انه بروجيتا بروفيشنالا ببرت بروجي كي دغري تدبي مسؤول سبور سيرفي بروجي دفيت اثبات كي انه بروجياتا بروفيشنالا سركفتيا دوي صالي دا دوي صاله تحضيري دم بيجن صاله كم دا زحمتي هنا تي مسؤولي سرخوا صرفاخوا سر مصاريفها فزحمتي هنا لي بيشتي ويناكي وقتي وكيمن مرشبوي بيشتي حفتمها ريزولتي ما نتاجي ما قالكي باش بون دافي داري تفضل بيشام هود ذاك سكولارشيب جراند فاينانسيال مو اليه بين صاله تمام افروجكت داري جيرا فكرن وتاليا ويناكي ما قالكي بيشكتن في بروجي خدماني والسر خيره با جارك ديجي فيروز با سباست بوي ميوان من دكتور مراد بسبوري نخوشين پنجشیره و نخوشیم پیسک و دکتراتی دستانده جا آلمانش باجاره درست. گلک سپاس. زور سپاس.